Li gorî ew bernameyê bo me hatiye danan, îtir hêdî hêdî amadekarî bi rê ve diçin û kar dikin ji bo vê çendê ku li 11 11 hilbijartinên Iraqê bi rê ve biçin. Derbarê vê yekê min mêvanek heye birêz Serbest Mistefa Amêdî, şarezayê hilbijartinan û serokê berê yê Komîsyona Hilbijartinên Iraqê li stûdiyên me li Duhokê ne bibore li stûdiyê niye li mala xwe li Duhokê dê digel me dabîtin. Xal Serbest zor spas bo amadebûna te. Xoşhalîn ku careka dike gotûbêjan dikin li ser amadekariyên hilbijartinan ji aliyê komîsyonê ve li sebaret bi hilbijartinên Parlemanê Iraqê. Destpêkê bizanibim ew amadekariyên hatîne kirin kak Serbest. Yanî di cihê xwe de ne amadekarî bi temamî bi rê ve diçin. Komîsyon dikarîtin di dema xwe de hilbijartinan bi rê ve bibetin. Belê spas bawên berêz. Diyar e komîsyon her roja destnîşankirina roja dengdanê we berî hingî jî amadekariyê xwe dest pê diketin we cedwelekî danîtin bo wan pêngavayê ku rêve çin bo encamdana hilbijartina heta gihandina encaman. Niha fetra tomarkirina dengderan tewaw bûye, fetra tanan jî li ser tomara dengderan tewaw bûye û nûke pêşkêşkirina navaya bo karmendên roja dengdanê û çendîn sîstemên girêdayî bi rêvebirina hilbijartina ku deqên yasayî dikene rêkarê rojane ew jî heta nûke zor bi here zorî derê xistîne. We kar dî vî yanî vî xiştê wextî tête kirin. Dîtina min belê komîsyon amade ye bo hilbijartina birêvebetin û xibreka terakumî bo van hilbijartinên çendîn sala birêvebetin bû çêbûye we eger çi kuspêt siyasî yan xwedê neket emnî nebin belê hilbijartin dê bi wextê xwe birêve çin. Zor baş e. Kak Serbest, gelek caran komîsyon dibêjtin em hewl dideyn ku hemî rêkarekê bigirîne ber ji bo vê çendê hilbijartineka paqij û bêgerd encam bideyn. Ew amadekariyên hatîne kirin derbarê pencemorê ew derbarê kamîrên çavdêriyê ew ew şêwazê ku wan girtiye ber. Yanî vê yekê nîşan dide ku komîsyon bi şêtin hilbijartineka pak û bêger li Iraqê bi rê ve bibetin. Di demekê de salên borî jî bi heman awayî ev bangeşeye dikir lê layanên siyasî digot ku tezwîr geleka zor bûye di hilbijartinan de. Vî babetî divêt em ku dibêjin ciyawazê bikeyne navbeyna du layenan. Layenê ku li komîsyon hilbijartina birêve dibetin ku mexseda me li vê re bingehê dengdanê ye. Belê komîsyonê her sala 21ê dest avêtiye ev rêkarê tinî ku ji 2018 feşel îna lê berî hingî dest hatibûne danan ku dest kar dî biçît. 21ê serkeftin îne, el 22ê baştir lê hat, efû 23ê û el 24ê hêj baştir lê hat. We ev rêkarên ku dibêjin tezwîr têne kirin nav bingehê dengdanê bi dîtina min çi esas ji bo nîne. Lê dimînî dervey bingehê dengdanê ku deselata komîsyonê nîne nûke çendîn layenên Iraqê êk malê li ber destî, du sîlehê li ber destî, sê deselata destî de, çar dezgehê rageyandinê destî de. Ev e wel xelkê diketin ku tesîreke here zorî li xelkê bidetin û hilbijartin bi şêweyekî bihête dan ku xelk hestê pê neketin çi gorankarî li ser astê waqi'î bihête kirin. Yanî ev hilbijartina çi gorankariyê bi jê wê xelkê de û barê siyasî de neketin dîtina xelkekî belê manayê ku dibêjin tezwîr hatiye kirin lê ew fişarê li ser dengderî tête kirin li dervey bingehî ye ema nav bingehî belê komîsyon şiya ye ku hîç rêkara nehêlîtin bo dubare dengdanê an dengdar êkşîna êkî an dengdara xêzanî an sindoqa pir bikin nexêr ev hemî bûne yanî dîrokê neşên her kesek mihalê jî biketin neşên di van kara encam bidet. Baş e. Kak Serbest tu xwe jî dizanî. Dîvçûnê dike ku desthilatdarên Iraqê behsa vê yekê dikin ku niha di nava Iraqê de, parêzgehên Iraqê de kirîn û firoştin bi karta dengdanê geleka zor bûye. Yanî li hindek cihan dibêjin ku firotina vê karta dengdanê gehiştiye 300 û 400 hezar dînaran û ev proseya berdewam e. Yanî ev şêwazê firotina kartên dengdanê çawa ye û ew ê karta xwe difiroşîtin ew bi xwe dengê xwe didet yan kesekî dike li cihê wî dengî didetin? Şêwazeke çawa ye? Em divê xalekê bizanîn ku kes neşê cihê kesekî bi karta wî dengî bidetin. Ev xale çi rêk bû nemaye. Ema ev kare bû çi tête kirin bi dîtina min îhtîmale geleke gerê tên. Egera yekê ew e wan xelka kêşîtin û we parekî bidê te we bêjî te roja dengdanê dengî bo min biden. Ema di çawa zanî deng bo daye an ne? Li vêre eger komîsyon ya rişt bîtin ku rêkê nedetin dengder telefona xwe ya bi kamêra bete jûrê we wereqa xwe ya dengdanê wek dibêjin teswîr biketin kes nizanît û neşêtin gelek halet bûyne pere wergirtiye deng jî nedaye ev êk. Du hindek li enê diyê teyn di wan karta li hindek ciha dikirin ku bizanin li ev layen li vî vî cihê yan li vê menteqê Dengderê wê dengderê wî nîne. Yanî yê her layenekê diyê besî wî layenî nîne. Wextê bikirî tu li devxwe pê lîtin mane ew xelk dengî nadin. Em bizanîn jîn dengderê me li Iraqê dengderekê hizbî ye. Ev hizbê rêkxistî dengderê we hemî diçite dengdanê lê ev layenê diyê ev ê opozisyonê û ev ê daxwaza guherînê û ev ê teşrîn niya ev ê rêkxistînî nîn tesîrê li we dike. Belê. Kak Serbest, dengder Divêtin ew bi xwe karta xwe bi kar bînîtin. Ez bêjim daxwaniyek lêdwaneka komîsyonê hebû gotê eger pencemor jî neyête vexwandin di kartan de yanî sîstemeke welê kiriye ku pencemor di kartê de wasiteyê kartê bihête vexwandin ew karta dengdanê ye. Yanî eger wesa bîtin ew kesê ku karta xwe bifiroşîtin kesekî de neşêtin li cihê wî karta wî bi kar bînîtin û îtir Zanyarî û dîtelên wî kesî bête ser şaşeyê û îtir bête pesendkirin û bişê dengî bedel wî bidetin. Na, diyar e ev babete bi şaşî hatiye têgihiştin. Her kesekê biçî dengdanê di karta wî de pancemor heye û ewî cîhazê ku dibîne cîhazê nasîna dengder yan jî tehequq di wê rê jî de heye û pancemora wî kesî jî yanî mutabiqa siyanî tête kirin. Êk xal mutabiqe nehête kirin wî kesî mafê dengdanê namînît. Lê nûke rêkeke dî hatiye dîtin ew jî ku çû hilbijartinê di 24 ê û li 23 jî gelek xelka Pencemûrê di wan nexîndin. Li vêre nûke mutabiqa wêneya hey. Bo wa haleta dê wênê wî hête girtin û wênê wî ya ku dibêjin di kamêrekê dê mutabiqe hête kirin gel ew wênê wî yê wê datayê de. Eger mutabiq bû şinî di rêkê de kirin. Ema êk bihêtin şîna êkê dî bi dengê xwe bidetin eve tişteke mehal e. Yanî êk ji hezarê jî û êk ji milyonê jî narîdet. Zor baş e. Kak Serbest tu weke destpêkê jî min got cenabê te bi hukmê vê çendê berî nûke serokê komîsyonê bo dîvçûnê bi wez'ê Iraqê dike. Em rojane ji lêre behs dikin ku niha wez'ekî gelekî xirab li parêzgeh û bajêrên Iraqê dirust bûye. Kehreb niye, av niye, cade û ban xirab in, sîstemê perwerde, sîstemê tenduristî rojane xwepêşandanên mezin li parêzgehên Iraqê dirust dibin. Xelk bêzar bûye ji hilbijartinan dibêjîtin îtir hilbijartina hîç sûdek ji bo me nebûye, neşiya xizmetguzariyên destpêkî bo me cêbecê biketin ji aliyê ev hikûmetên ku yek li dîf yek têne ser hukmê. Pisyara min eve ye kak Serbest. Yanî xelkekî zor îş neçûye bo hînaneva kartên xwe yên dengdanê. Eger di sibê rojê de hilbijardin bi rê ve çûn li yanzdeh 11 xelkekî gelekî kêm beşdarî kir. Li gorî destûrî seta çend pîwist e beşdar bîtin bo vê çendê hilbijardin bihêne pesendkirin? Belê layenê siyasî û layenê xedemî wek te îşaret pê kirî rast e gelekê xerab e li vê germa hosaya zor û bêaviyê jî. Lê êk ji maşeratê divê ku dîr nîne vê hilbijartinê rêja dengdanê bilind bibît. Du eger in. Egera êkê ew e hevrikiyeke tund navbeyna hemî layenê de heye heta navbeyna layenên şiî xwe jî de. Wê Sinnî jî wê Kurdî jî. Du rêja seredana xelkê bo binkêt dengdanê wextê fotre tomarkirina dengdarê pêtir ji du milyon kesa seredan kiriye û eve jî muaşerekê diye. Ema xelk çend beşdariyê bike beşdariyê neke di rastî çi rêje ne di yasayê de ne di destûrê de ye û eger bêt û 10 sedê û 5 sedê jî bîtin dê hikûmetê te pêkînan lê wek sala 21 ev hikûmeta nûke hatî ev xelkê ku kursî bi dest xwe ve înan li encûmena niwênera û ev hikûmeta li ser wê hatiye teşkîlkirin nabîte 17 sedê. Yanî ev hikûmeta hikûmeta eqelî ye bi hemiya ve ku dibêjin bi şîe ve bi sinne ve bi kurd ve nabine 18 sedê ji xelkê Iraqê ji dengderê Iraqê ne xelkê Iraqê jî. Vê jî bes ev e hîç egera xwe ya ne ya destûrî û ne ya yasayî heye we kar dê bi rê ve çît û hikûmet jî pêk hête pêkînan. Baş e. Kewate yanî rêjeke her çend bîtin kak Serbest, seta pênc bî, seta şeş bîtin, Îtir hikûmet dê pêk hêtin yanî yê pesendkirî ye. Îtir hawlatî bişte dengdanê, neşte dengdanê her wekû yek waye. Zor baş e kak Serbest. Ev sîstemê helbijartinan ku li Iraqê hatiye pesendkirin, sîstemeke di berjewendiya xelkê hejar de ye yanî di berjewendiya xelkî de bi şêweyekê giştî ji bo vê çendê lewaneye xelkek xwe helbijêrîtin, ev hêze nebîtin yaxud ev bakrawende nebîtin. Ev sîsteme xizmeta kîjan alî de ye? Sîstemê hilbijartina ku ew sîxa hîsabî ye ku denga dikete meqet nexêr berjewendiya hizbêt mezin de ye çunku her parêzgehek êk bazne ye we dengê diristê wê parêzgehê dê hêne komkirin piştî her partekê her lîstekê dengê wê dê hêne dabeşkirin ser êk point heft paşî sê paşî pênc paşî heft paşî neh û her layenekê ev encamê vê dabeşkirinê Pêtir encamê tişwa bilindtir hebûne dê wan kursiya bi dest veyînin. Lê meselen cihekî bêjin layenekî 25,000 deng înabin. Eger dî bi sîstemê hilbijartinê di Parlemanê Herêmê Iraqê ê Kurdistanê bîtin efû di dînîne dê kursiyekê bi dest xwe veyînîtin. Lê eger dî vî sîstemî hîç kursiya neşê bi dest xwe vebûn. Lê jî ev deselata nûke dakokiyê li vî sîstemî diketin çimku berdewambûna waye li deselatê Bi rêka guherîna berdewama yasaya hilbijartina li dîv berjewendiyê dixwe. Zor baş e. Birêz Serbest Mistefa Amêdî, şarezayê hilbijartinan û Serokê Berê Komîsyona Hilbijartinên Iraqê li Duhokê digel me wî gelekî spas hink her hebin kak Serbest.